Hevdîtinên wezîrên derve yên Sûriyê û Tirkiyê de her du aliyan li ser lezandina çalakkirina komîteya çar deryayan pêşve û pişvebirina projeyên girêdana riyên trenê yên Sûriyê û Tirkiyê bi welatên cîran ve girê didin û geşedanên herî dawî yên herêmê jî nîqaş kirin. Ji bo ku em vê mijarê şîrove bikin, niha şîrovekarê siyasî Rêzdar Qasim Ergun ji Stenbolê bi me re ye. Dem baş Rêzdar Ergun, tu vê serdana wezîrê Sûrî û hevdîtina wî ya li gel Hakan Fîdan çawa dinirxînî? Dem baş, belê wek hûn jî dizanin ev demek dirêj e ku li herêmê yan Rojhilata Navîn tiştên nû diqewimin. Taybet ji bo van qewimandina proje yasayên ku hene ji aliyê Amerîka ya jî ji aliyê welatiyên Ewropa tê gotin ku wê di vê cografyayê de sînor werin gorandin. Di vê meselê de yê ku herî girîng digire jî dewleta Tirkiyê ye. Taybet piştî bûyerên li Sûriye û Îraqê û van dawiya jî li Îranê diqewimin, Tirkiye ji bo xwe pêşerojê van tişta xeterê dît, xwest ku ji vê gava bi saya ya jî bi riya Dewlet Bahçelî hûn dizanin, temaşevan jî dizanin ku pêvajokî hat destpêkirin, navê wê jî dewletê lê danî pêvajoya dewletek bê teror û herêmek bê teror. Her çiqas pkk û rêberê pkk Ocalan wek aşîtiyê bi nav bikin jî lê heya niha ti gavekî bi wî awayî nehatiye dayîn. Ji roja ku Esad ketiye û vir da jî hûn dizanin di dervayê Amerîka, Fransa, Brîtanya û Îsraîlê vir da aktorekî herî giring jî Tirkiye ye li Sûriyê. Ji ber ku ji bo li wê derê Kurd statûkî bi dest nexin Tiştê ji wan Herhal mamoste em ê vegerin cem mesela ser ewa rewşa Kurdan jî lê dixwazim di vê çarçoveyê de pirsekê bikim. Yanî bi rastî ji ber diyar e ku heta destê Amerîka jî bi rengekî ji rengî renga tê de heye ew jî ew em bêjin destpêşxerî yan jî projeya çar deryayan li wê li wê derê deryaya reş e, deryaya qizwîn e, deryaya sor e. Yanî cîbicîkirina projeya çar deryayan di wê de rola Tirkiye û Sûriyê dê çawa be li gor xwendina te? Yan Tirkiye û Sûriye niha tiştê ku li ser rûyê tê xuyan ew e ku yanî meriv dikare bi rehetî bêje ku Hakan Fîdan ne tenê wezîrê dervayê Tirkiyê belkî ji wezîrê dervayê Sûriyê zaftir wezîrtî li wê derê dike û tesîra dewleta Tirkiyê û MÎTê li wê derê bi rastî jî gelekî bi hêz e. Di vê manê de tesîra wan ji bo herêmê jî Ji bo li herêmê tiştê biqewimin zirarê xwe di pêşerojê de neynin ji bo Tirkiye Sûriyê bi hev re bi her awayî hevkarî dikin. Yanî ev hatina Wezîrê Derve yê Sûriyeyê Tirkiyê jî yanî Esad Şeybanî jî piçek bi wê manê ve piçek bi wê ve girêdayî ye. Meriv dikare bêje ku Tirkiye esas yanî ji bo xwe xeterî dibîne, ji bo xeteriya li herêmê kêm bike ji bo Tirkiye her gavî davêje zêdetir jî bi dixwaze bi qenala Sûriye jî destê xwe xurt bike. Wey Rêzdar Gerûn bes yanî bêhtir projeyên yanî em bibêjin weberhênanê ne yanî tişt meseleyên aborî ne behsa veguhestina petrolê de ye. Di meseleya veguhestina petrolê de yanî Tirkiye û Sûriye dikarin çi guhertinan li ser erdê bikin? Em dizanin demekê berê heta demeke nêzîk yanî Sûriye pala xwe dida ser Rûsyayê ji bo Petrola wan. Anha behsa boriyeke neftê dibe ku ku van deryayan bi hev ve girê de. Yanî tiştên bîtir aborî ne li ser erdê. Tu vê yekê erînî nabînî? Belê, yanî ê min wextê ez Tirkiyê dirênim siyaseta Tirkiyê di derbasbûyê Cumhuriyetê ya jî pêşeroja dewleta Tirkiyê ez bi xwe tiştê ku dixwazim şîrove bikim ev e, yanî ji bo ku di vê coğrafyayê de Kurd tiştek bi dest nexin Serî li her tiştî didin. Dixwazin bi Amerîkayê re têkilayî deynin ji bo mesela Kurd û Kurdistanê çawa dibe Rûsî dixeyidin. Xwe nêzî Rûsî dikin, Amerîkî û Îsraîlî dixeyidin. Her berjewendiyê xwe zêdetir dijîtiya Kurd û Kurdistaniya dikin. Ev jî ji wan re bi rastî xeterikî bi xwe re tîne. Yanî tabî kî ew Baş e Rêzdar Ergûn ez ez çiqas dixwazim em behsa Ez çiqas ez çiqas dixwazim em behsa aborî û weberhênanê bikim lê xuya ye tu dixwazî. Her behsa rewşa Kurdan bikî ez ê bi te re werim. Em ê behsa rewşa Kurdên Sûriyê bi taybetî bikin. Wezîrê Wezîrê Derve yê Tirkiyê îro got ku pêwîst e proseya entegrasyonê li Sûriyê yanî Hakan Fîdan gotibû ku pêwîst e entegrasyona Kurdên Sûriyê bi başî bi rê ve biçe. Herhal wî Kurd bi nav nekirin lê gotin ew proseya entegrasyonê mebesta wan Kurd e. Di pirsa Kurd de yanî yanî çi dikare were pêkanîn ku ji bo di berjewendiya Kurdan de bê jî lê di heman wext de di berjewendiya hikûmeta Dîmeşqê û ya em bêjin Enqerê de bê jî. Min ji xwe min ê bihata wê meselê yanî îro di civîna çapemeniyê de her du wezîrê derve yanî yê Tirkiyê jî yê Sûriyeyê jî di beyanata xwe de giringiya hevkariya Tirkiyê û Sûriyê hanîn ziman yê bi aliyê eborî, bi aliyê civakî, bi aliyê siyasî û bi aliyê ewlekarî ser vê meselê sekinîn. Taybet jî gotin yanî Hakan Fînat got ku li Şamê û em bêjin li Hemayê û Hemûsê ya jî li Helebê eger ku tiştên baş biqewimin ya jî eborî baş be ya jî ewlekarî baş be li Entabê û li Mêrsînê û Stenbolê jî heman tişt baş e. Ew tê wê manê ku çawa ve hema nêzî nêzî her du xwe yek wek yek dewlet dibînin di mafê xwe yî pêşerojê de. Tabî kî dîsa behs kir ku wê li Şamê Zankokî mişterek vekin, wê mektebê tirkî li wê derê vekin, wê bi wezareta sehî re yanî tenduristî re xebatê wanî muhîm hene, wê di vekirina deriyê sînora de bi hev re ji aliyê eborî ve xebatekî wan heye û li ser awayê riya bejayî û ê trênê jî Herhal diyar e ji wan re yanî diyar e ji wan re derdikeve rêzdar Ergun yanî vayê serokê Amerîkayê Donald Trump pesna Erdogan dide û diyar e ku dixwaze roleke Tirkiyê di vê derbarê de hebe û ew te jî destpêka got yanî dibe ku Tirkiye wekû dewleteke mezin karibe bi awayekî erênî rolekê bilîze lê wê di demên pêş de ev bersiv bêhtir bîjin zelal bibin. Ez spasiya te dikim rêzdar Qasim Ergun tu ji Stenbolê me re bûyî. Gelek spas ji bo dema te. Gelek spas, gelek spas ez jî spasiya we dikim. Roj baş.